Roja ve bixêr hevalno hêvîdarımûn baş in. Ez ê îro bextewariyekî xwe were parve bikim. Ez dixwazim kêfxweşiyekî xwe, bextewariyekî xwe were parve bikim. Ez gelek şad im ku çend roj berê hûn dizanin tîma voleyboleya jinên Tirk bû şampiyonê Avrupayê. Ev ciyekî gelekî kêfxweşî bû. Hûn dizanin piştî ku ew tîma jinên Tirkiyên voleybolê bûn şampiyon, demokrasî hate Tirkiyeyê. Çi qas kêfxweşiyekî mezin e ku Kurd derketin qada, pîrozbahiyê kirin, gelekî kêfa wan hat. û gelek şad bûm ku bi taybetî ew parlamenterên me yên ku bi dengê Kurda çûne meclîsê, pîrozbahiya wan kirin, gelekî şad bûn, dikirina bifiryana ji kêfa. Ya rast ez jî gelek kêfxweş bûm ji bo ku ew tîma jinên Tirk yên voleybolê bûn şampiyon. Ez gelek kêfxweş bûm ji ber ku roja dinê demokrasî hate vî welatî û gotin ji bo geliyê Zîlan ku me li we zilmê kir, em ji bo geliyê Zîlan lêborînê ji we dixwazin, ji bo Dêrsimê em lêborîn ji we dixwazin. Piştî ku ew jinên Tirk yên ku li Ewropayê bûn şampiyon, hema roja dinê gotin em ê gora Şêx Saîd nîşanî we bidin, em ê gora Seyîd Riza nîşanî we bidin, ew bafîrên we yî ku me wan dar da kiriye, em ê wan nîşanî we bidin. Roja dinê gelek kêfxweş bûm û ew 4000 gundên ku hatibûn şewitandin, hatibûn vala kirin, piştî şampiyoniya wan jinan gotin me bibexşin. Ê ku bixwaze dikare vegere gundê xwe ji xwerexaniyê xwe lêke, êdî li wê derê bijî. Demokrasiyekî pir muazzam hate vî welatê, ev ciyê kêfxweşiyê bû. Tiştekî din ez dixwazim bi were parve bikim. Mala Xwedê hezar carî ava be ku tîma jinên Tirk yên voleybolê bûn şampiyonê Avrupayê û vê şeveqê hema ez ji xewra bûm. Min bala xwe daye zarokên Kurda hemû çûne dibistanê. Îdî mamosteyê wan ji wan re nabêje günaydin çocuklar, dibêje roj baş zarokno, roj baş. Çi qas ciyekî kêfxweşiyê ye ku piştî ew jinên Tirkiyên tîma voleybolê bûn şampiyon, vê şeveqê hemû zarokê Kurda bi zimanê dayîka xwe dest bi perwerdeyê kirin, êdî ew ê Kurdî ji mirinê xilas bibe. Di hemû dibistanên Tirkiye û welatê me hemû deverî da êdî bi Kurdî perwerde tê dayîn. Ev ciyê kêfxweşiyê ye. Tiştekî dinê min sakir piştî ku ew tîma jinên Tirk yên futbolê bûn şampiyonê Avrupayê, bi hezaran gundê Kurda hûn dizanin, bi hezaran bajarê Kurda û gundê Kurda yên navê wan Kurdî bûn, kiribûn Tirkî, niha gotin navê wan yê berê çi be, em ê wan navan li wan bigerînin. Yanî bifikre piştî ku ew bûn şampiyon, îdî tu kesek ji Diyarbekir re nabêje Diyarbakir, ew ê bêjin Amed, ji Gaziantepê re îdî ew ê bêjin Dîlok. Ev çi qas ciyê kêfxweşiyê ye, ne wisa ev ciyê gelek kêfxweşiyê ye. Mala Xwedê hezar carî ava be, ez gelekî kêfxweş bûm ku jinên Tirk yên tîma voleybolê bûn şampiyon û Kurd derketin qada, kêfxweşiyê xwe anîn ziman. Bi taybetî wekî ku min got serî de jî got ew parlamenterên me derketin gelek kêfxweş bûbûn. Ez kêfxweşiya wan parve dikim ji ber ku îdî vê şeveqê ez rabûm midî di nasnameya min da Tirk nanivîse, Kurd dinivîse, îdî Kurdbûna min di dunyayê de hate qebûl kirin. Çi qas ciyekî kêfxweşiyê ye. Mala Xwedê hezar carî ava be ku ew tîma futbolê ya jinên Tirk bû şampiyon. Hêvî darim bibe şampiyonê dunyayê jî, belkî bêtir demokrasî were vî welatî. Bimînin xêr û xweşiyê da, mala we ava be ku we li min godar û temaşe kir.